Nexweşim pê, wextî wê ye. Hîç ageh milê nebû ku seyara ambulansê ya li pişt min bû çî deng pê nekiribû. Hate pişt min, mewqif îstîxlal kir, şinî deng pê kir. 20 çirkeyek bû, fewrî valêt hat li cihê min. Şexsiyeta min kamil derê xiste ez kî me, çi afreteke çawa ye. Ê hemû kes xelet bin. Zor zor eciz bûm. Yanî zor xasil dihokê zor gewre bû mewzû. Çunkî min kesekim diyar im jî komênt hatin heta biraderêt min jî Telîq be min dan gotî tu rêgê be miriyan naday çû rêgê be min bidey. Na hîç hîç min be tawanbar xwe nadanim. Mewqifeke gelekî nexweş bû bi rastî jî. Ez hatibûm bi merema hindê biçime cihekî xwarinekê bixwim îstîrehetekê werbigirim û min terkîza min nemabû li pişt min. Çunkî ez nêzîkî wî cihî bibûm û baş şereza nebûm ew cihe bizabit li kî ve. Çunkî ha ez xelkê Duhokê me ew hevlêr bû. Belê xelkê Duhokê me. Herek şarê xwe şereza ye ekîd. Û li bîra min çû ka bizabit li kîrê bû ew şiwênê min diviya biçimê. Terkîza min hemî mabû li ser wî terefî. Û weko çûm jî min rebaiya xwe pê kiribû berî bigihime cihê stopê. Ew li pişt min hat. Bes hîç ageh milê nebû ku seyara ambulansê ya li pişt min bû çî deng pê nekiribû. Hate pişt min mewqif îstîxlal kir şinî deng pê kir. Û min fewrî ew ew mewqifê ma beyna min û ambulansê dirist bûy min hesaba xwe kir xwe nebû nîv deqe 20 çirkeyek bû fewrî valêt hat li cihê min. Yanî li pişt min ku ez ê dergihî vekem dengê îsafê hate min Ez sadim im bi rastî jî. Çunkî haleteke însanî ye, eger xwe li dîr jî tu di şari'ê de vî mewqifê bibînî, tu dê hinde cara mişewiş bî, nizanî bo kî şilayî biçî ka bi şey rêka wî kabrayî bikey, meselen ambulansê bikey. Ve li virê ez gelek rastî jî nemirtah bûm. Xwe heta hatîme xwarê jî min got eve çi bû, ez çi mewqif bû ez ketîme tê de. Min şerm kir, bo min nexweş bû, aciz bûm ser hevî mewzû'ê. Ew hemî ez çûm, min got elhemdullah baş bû bi selametî borî. Min fikir nekir, hemî yarî kurd kirî û hîç agehdar nebûm. Ev sayiq ambulans ku dê min havête peyca û tewasul îctîmaî û bo kardane îsaca min hate kirin. Yanî bo hemî re xwe gelek bo min nexweş bû. Reqemî seyara min neveşart. Cûrê seyara min neveşart. Şexsiyeta min kamil derê xiste ez kî me, çi afreteke çawa ye. Hemû kes xelet bin. Zor hemî terefa zor duênê zor zor strês bûm. Hindêka telefon kir biraderê min telefon kir got wila li asayîşê bo me xeber hatiye Mîlad dê dêgirin êkşembê. Yekî gotî ew ha yekî got ew min gotî wila min hîç têkî neyasayîn nekiriye eger xwe mixalif bîtin min hez nekiriye mixalif bim. Yek heye hez biket mixalif bît, xirame bît yan jî sicin bît kes hez naket. Hîç layenekî peywendîdar ke kitap resmî tiştêk bo min nehatiye li ser ew babete. Min amade me, min êsta nû ke hatîme ew şeva hatîme le Duhokê re hatîme Hevlêrê ku beyanî yekşembe min bi xwe de çime ber ber ew mewqife dibêjim meselen de çime Mirorê ew mewqife li Miror meselen aydê Miror e de çim ew mewqife bi serî min hatiye min musteed im eger min xelet bim min Min neviya min xelet bim. Min en qeswe nekiriye bes her çawa bîtin min miste'd im ewa min ewa seyara min her du. Be xwa min hatîme û hîç neferek telîfona min nekiriye. Zor zor eciz bûm yanî zor xasil dihokê zor gewre bû mewzû. Çunkî min kesekim diyar im jî lena û êş min êş dikem. Zor hindek ya gotî êkşembê mîlad dihête girtin êkşe hindeka gotî hazir be êkşembê dê nîskê xwe ê min xwe çi nekiriye yanî înşallah kes hez neke dikevîte mewqifî û mewqifekê însaniyetî bû yanî wisa çêbû ez mişewiş bûm. Na hîç hîç min be tawanbar xwe nadanim boçî çunkî min ageh lê nebû sere ambulansê li piş min e. Çunkî deng pê nekiribû, terkîza min le taniştît min bû, le pêş min bû. Çunkî min beg naçim temaşayê pişt xwe bikem. Yanî duayê xwe bikem. Yanî hîç terkîza min ser nebû. Zor zor komênt hatin heta biraderêt min jî telîq be min dan gotî tu rêgê be miriyan naday ço rêgê be min bide yanî min însanek im zor mutewazih im zor zor nazik im yanî soranî ba dinya min ji têkel bû. Ez însaneka gelek gelek yanî dilsaf im. Bi hundê jî felen ev mewqifê rîdayê min gelek gelek pê xweş nebû ku hosta çêbûy û daxwaza lêborînê ji her layekî dikem eger xelet min gehiş bin bes hîç min hes nedikir ez bikevime vî mewqifî. Hîç hîç min hes nedikir. Nûke jî zor zor xembar im ez ketîme vî mewqifî û zor min kes hene zor keyf min têt, ekî dê min hebin keyf min nayêtin, dê xelet min gehin, hes nakem kes li min bibîte dûjmin an li min dilgiran bîbîtin, min ev çinde hîç hîç nevêt.